Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê yekê û mijara girtinê bi taybet li bajarê Efrînê niha Ebdirehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya PDKS'ê ji Efrînê wê tevlî me bibe. Kak Ebdirehman dema te baş di destpêkê de em ê li ser vê girtinê rawestin. Ev ne cara yekê ye wekî raporta me de jî hat xuyakirin ku êrîş li ser vê malbatê tê kirin ku di dema borî de jî yek ciwanek ji wê malbatê hatibû kuştin. Yanî sedeman van êrîşan vedigere li çi Kak Ebdirehman? Spas ji we re, spas ji temaşevanên hêja re. Ji demek dirêj de bêtirî du sal in ev êriş li ser partiya me, Partî Demokratî Kurdistan berdewam e û di encamê wê de gelek girtî çêbûn, gelek şehîd çêbûn û gelek birîndar jî çêbûn û gelek jî kesên sirgûn bîne ji vê welatî ji li pişt sînora jî çêbûne. Xuya ye ev stêhdafeke heye ji rêbazê me re, ji xêzê me yî xebatkar re, ji rêbaza Berzaniyê Nemir re û serkêşiyê wê halê îro tê naskirin bi navê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê û endamê wê. Bi rastî ev êriş berdewam in ta ku îvarî, ew îro îvarî saet yek bi îvarî ez dibêjim di birbangê de berî birbangê çekdarên PYD êrişî gundê Çeqelme kirin û di encam de malê Cemîl Seydo xebatkarê hêja yê bi nav û deng malê wî talan kirin û tiştên wî jî ê kesatî jî birin, bi rastî jî musadere kirin birin. Ew jî û nêviyê wî jî birin, lê nêviyê rêkê de nêviyê wî berdan. Piştî lêdan çend sîla li wî xistin û berdan. Cemîl tenê na li ba wana ye. Nêviyê wî 13 salî ye. Yanî nedan xuyakirin li gor agahiyan sedema vê êrîşê çi bû? Yanî çima bi ser malê de girtin ew ji malê derxistin? Sedema vê yekê nedan xuyakirin sedema vê yekê ji ber çi bû? Bi rastî ev ne cara yekem e malê xebatkar Cemîl Seydo tê talankirin. Ev bêtirî sê çar caran be. Heta nêviyek wî jî ji malbetê wî jî hat kuştin, hat şehîdkirin. Navê wî Şervan Seydo bû. Û bi rastî jî ev duho duho li gundê Qêsim ev jî xalanê wanan e. Gundê Qêsim heye. Hin heval û endamên me malê di wana jî êriş bû û talan bûn. Bi hêvarî malê wî hat talan. Xuya ye ev îmtîdad ji wê halê re ye. Ev roja duho li Qêsim bi li gundê Qêsim bî û berbangî jî li malê Cemîl Seyid duh bî. Ez dibêjim a bêtir ji bo helwestê wî ne siyasî ye, ji bo pêdariyê wî ye, ji bo serxwebûna wî û ajotina wî ji rêbaza Barzaniyê nemir e, ji ber wê tê girtin, ne tişkî din e. Belê yanî hûn weke endamê Komîta Navendî ya PDK-Sê Çi agahî li gel we hene derbarê Ebdurehman Seydo yê hatî girtin, Cemal Seydo yê hatî girtin? Belê. Bi rastî îro ew heta berî vê bi saetkê me pêwendî kirin, ew hîn girtiye, nehatî berdan. Esayîşê Reco hatin ew birin, heta niha jî birin deverkî nenas, ne bîlê ku ye. Ê me jî wek partî me agahîk derxist, belkî di nav lepê we de jî bê, tesrîhek me derxist. Em vî tiştî şermezar dikin. Em dibin ev tûn siyasetê hana di derheqa partiyê me de û endamê partiya me PDKS'ê de dibe were rawestandin ji ber ku ev nakeve xizmetê doza kurdî, ev bi rastî dikeve berjewendiya dijminên kurda. Ez wek ez endamê navendî, wek serkêşiya partî, Wek Partiya Demokratîk Kurdistan em dibêjin ev ûn siyaset dibe yekser were rawestandin ji ber ku di dema di demek zehmet de tê miletê me li ber êrişek talan e li ber DAIŞ e li ber dijminê Kurda hîro pêşmergên me yê qehreman yên dilsoz diskinin xwîn tê rijandin gelê me Piraniyê xwe penaber bîne, bi rastî jî ev jî rastiyê hêzek dibe ez kurdî me gereke ev bûn êriş nebin li ser endamê kesid hîro bergiriya û pêş û pêşevaniya ew beravaniya gelê kurd dikin. Beravaniya gelê kurd hîro bi rastî ketî Berêz Ebdirehman, li aliyekî din jî rêbaza me rêbaza Berzanî heger em werin li ser em werin li ser endamên partiya we gelek endamên partiya we jî niha di zindanê PYD'ê de ne. Yanî sedema vê yekê heger em li ser rawestin gelek caran li gor agahiyên ji medya PYD'ê derdikeve dibêje ev kese hevkarî bi grûpên çekdar dike weke DAIŞ'ê. Yanî rast karmendê wan bi vî karî radibin yan sedemê dî hene bo girtina wan? Helwesta me xuya ye ji DAIŞ'ê. DAIŞ rêxistinek terorîstî ye bi rastî ti carî. Nabe yek ne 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 di partiya de yekî din Kurd destê xwe destê va nake. Ev rêxistinek tawanbar e, îcramê dike, kuştinê dike, ne be ji Kurda tene re, ji hemî mileta re û nemaze jî hîro bêhtir Kurd di nîşana wana de ne. Ev çi yek e? Yek bêje bi partiyek li kêlek DAIŞ sekîne. Bi rastî em şermezar dikin DAIŞ û karê dikeve xizmetî DAIŞ û kesê bi DAIŞ re digirin. Bi rastî ême em wek di devera Efrînê de, di hemî Kurdistana Rojava de, di Kurdistana Sûriyeyê de bi rastî ger rêxistinek wek DAIŞ yan dijminên Kurda bifikirin vê deverê di me ku talan bikin em ê bi rastî li pêşê wan bisk wê şer laşê me re derbas bin deverê di me. Deverê di me qedexe ne xêzin sûr in û ev terorîstê DAIŞ gerek e were kuştin, were rawestandin û bi rastî jî hîro hevbendîk nav welatî heye, Kurd jî tê de beşdar in û hîro jî bi hêz Kurd tê de beşdar in û serkêşiyê wê jî dikin. Hîro bêhtir xwîn tê rijandin ji aliyê Kurdan de, ji aliyê pêşmerga de. Em jî parek in ji wê şoreşê, em jî parek in ji wê halê, ji wê rêbazê ji ber ku ev Tehmê li ser me buhtanî ne, ev buhtanî li ser me nabê were kirin, bi rastî Çima li ser partiya we, çima li ser partiya we tenê tê kirin? Kekê Ebdirehman, bi taybet li ser partiya we ev tometê wesa li ser partiya PDKSê tenê tê kirin. Sedema vê yekê çi ye ku partiyê dîn bi çi tomete nayên tawanbarkirin? Bi rastî bêtir ew ki dibêjim partiya me gelek partiyek hêz e, xwedan hêz e, rêxistina xwe gelkî fere ye û nemaze piştî avakirina kongira xwe di sê çarî 2014 de bi rastî piştî kongirê ev partiyê me zêdetir wê rolê xwe bilîze û dilîzê jî niha bi rastî Serkêşiya xebatê rast dike di hundir Kurdistana Sûriyê de. Xwedan proje ye, xwedan meşrû e, meşrûekî netewî ye, meşrûekî Kurdistanî ye. Ji ber vê dijminê Kurda bi tirs li vê halê dinêrin û êrişî partiyê me dikin û ji ber vê jî ji bo helwestê partiyê me jî ev di arastê wana de ye, di nîşana wana de ye. Em bi rastî em ê bi ser kevin û partiyê me jî ti carî Bila kes nefkirê wê partî bêxînê yan endamek li vir girtin, ev kuştin, ev şehîd kêr kirin, ew sirgûn kirin. Lê helwestê kurdiyê, helwestê partiyê me timê her bimînê û milet jî li dorê bicivê ji ber ku helwest rastî ye, milet jî dicivê li dor helwestê rastî. Belê em werin li ser hejmara kadirên we gelek agahî din hûn xwe jî radigihînin ku endamê we di zindanê PYD'ê de ne. Em karin hejmara bizanin ku çend endamê we di niha di zindanê PYD'ê de ne. Eger em bi taybetî devera Efrînê bigirin. Bi rastî niha heft endam me a li hêla Efrîn û Helebê di hundir zîndana PYD de mane. Ji ber ku hinek din jî berî vê digirin û berdidin. 24 saeta digirin, 48 saeta digirin û berdidin. Ev karek berî vê bi dehe roja ev kara hatî kirin. Bi dehe roja panzdeh roja. Lê niha ê berdewamî ji wana re hatî kirin û dirêjiyê di hundir zîndanê wana de Heft kes in. Ez bêjim navê wana jî. Seîd Îso e. Hevalê me Seîd Îso me got, Siyamend Birîm e. Beyazîd Memo e. Ê din Îdrîs Elo Mihamî ye. Li ba wana ye bes li qanan in nabin li cem me ye. Li ba wana ye bi rastî yanê wek dibê li ba wana ye. Hevalê me Şikrî Bekir heye. Hevalê me Ehmed Sîdo heye, ev endamê me giştek wekî dibê li ba wana gir û Resûl jî heye, Resûl Ismaîl bibûre. Belê. Ev jî kalek Yani we emrê we wî temenê serdana wî we 70 sal e. serdana we kiriye Berêz Ebdirehman, we serdana we kiriye, rewşa we we dîtiye çawa ye? Ew kesên di Rastî zindanê serdan de. Belê. serdan tune ji bo wek halê partî em narin ti têkilî me bana re tune ye bi bi partiyê PYD re û milheqata wê. Bes di riya encûmana niştimanî kurdî re hin serdan çêbûn û malbetên wan jî serdana wan dikin. Bi rastî em dibêjin gerek e di demek nîzik de ger ke em rastî doza kurdî rastî dişopînin û rastî bang kurdayetiyê dikin, bi rastî jî em dibê em kurd in, gerek ev kes tiştên wana çêbîne buhtanin ev kes werin berdan di demek nîzik de di berî cejnê qurbanê de gerek e malê xwe bin û ele ev halê niha nekurdî ye. Hûn weke serkirdatiya PDKS'ê wiha ji malbatê van kesan heye, yanî bi taybetî heger em bêjin di warên aborî de hûn alîkariya we dikin? Bi rastî ev tişt çareser e, bi rastî çareser e, dibe partî li hevalê xwe xuyan derkevin û û nêlibin ev malbetê di wana, zarokê di wana, kesê di wana perîşan bin ya şer belengaz bibin. Bi rastî ev tiştekî. Em jê derketîn ev halak asayî ye. Xizmetê wana tê kirin û bi rastî jî çi tiştê wan em çi tawîd bikin em nikarin. Lê gur îmkanatê di me bi rastî em ê xizmet wana kin û em nêlibin ew kes perîşan bikevin. Belê gelek spas bo Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê li Efrînê tu me re bo gelek spas.